Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Bawer, He. tu çi dibêjî ku em lîstikekê bilîzin? Kêfa min jî nayê. Bilîzin îro. Çê? Nezere bilîzin. Sere? Nizanî. Ne. Tewla bilîzin. Hez nakim. Tu jî camîrî. Çi bilîzin? Ha. Tu dixwazî em lîstika ev çiye bilîzin? Lîstika evçiye çi ye? Tê bibînî. Ka bibînim. Dikara beş tira bêjim. Rabe ser xwe rabe rabe. Ha. Rabim ser xwe. Baş. Xort bibîne. Aha. Berê xwe wesa bike. Aha. Çavê te digirim. Çima? Aha. Pişra. Ez tiştekî ji te re dibêjim. Yan dest... Aha. û tu divê tu texmîn bikî ew çi ye. Baş e? Na, hîle neke. Na hilet nekni. Aha, Tiştek aha. jî nabînim. Baş e, baş e. Ha, te naz dikim bawer. Çi asla açlık. Bawer, ev çi ye? Çi ye? Ev. Ev ki ye? Ha, destê te? Destê min. Destê xwe bigire. Aha, bigire. Îcar ew çi ye? Megirt. Erê. Va zirav e. Zirave. Tiştek buçuk e. Biçûk e. Sivik e jî. Rast e. Sivike jî. Qapaw jî. Derzî ye. Derzî ye. Heh. Bawer, tu dizanî ew ne derzî ye? Bi çi ye? Ne derzî ye? Çi ye? Ka bêje? Çi bêjim çi ye? Tu jî min re bêje. Ew pênûs e. Qelem e. Erî, qelem e. Ango pênûs. Ye nabînin normal e. Erî, baş. Normal e mezan. Ew. Tiştek dî bawer. Tiştek din mi? Kilistik bu yeli. Bawer, ev çi ye? Ev çi ye? Ev. Çi ye? Ha. Kapıdan bibînim. Aha, bigire. Wisa. Aha. Wasa. Aha. Kuro bawer. Ne nane? Aha. Bawer. Na ne erê rast e. Çi ye? Aleye. Ha min dît. Ha, te dît de îca bêje navê wê çi ye? Defter e. Deftere. Defter e. Ne deftere? Kuru defter e. Pêlî hene. Kuro ne deftere? Çi ye? Pêlî hene defter. Ha. Zarım çi ye? Aha. Albüme. Albüme surat ane. Na, ne albume ne? Ne deftere ne albüme. Ve çi yeli? Yani tiştek dîtû ne ji bilî albumu defterê? Atlas ye. Atlas, na. Çi ye? Ne atlas e? Çi yeli? Ev pirtûk e. Dedin? Pirtûk e. Kuru pırtık çi ye? Digri defterek jina dar dinifsînî dibe. Defter jî pelê wê hene rast e. Lê ev ne deftere? Pirtûk e. Duvar. Dora Te mine. zanî? Dora mine. Dora te ye. Bine çavet bigrim. Na tar deskan beyne ser. Bawer. Tamam. Tiştek dimini. Na, ez nabînim. Nefes digri. Îcar em dikarin bilîzin. Eri. Hem dikarim bilizin. Belê. Tamam ez tiştek bidim. Dê. Baçiye. Kanî. Ava çende. Çend e? Va çende. Kabide min. Katın nizani. Tamam da kır. Nizanim. Tu nedîme ez ê çawa bizanim. Vasa to anda diki. Kabide min. Tedit. Ne sana ya? Na. Tamam. Tiştektin bejim. Disa dora mine. Bawer. Brame. Bawer. Belê. Baçiye. Carek din. Dengek tê. Eri. Nizanim. Çi bêjim te? Çi ye? Çiye beje. Carek din. Balon e? Na. Ve çiye? Kabike destê min bizanim çi ye? Azmet va bisani. Va bizane va. Nizanim bawer. Kabdim destete ha. Dê. Çi ye?
چیه؟ Sivike. تجمرا دگو تو نزانی تو بزانه Sivike. Raste. Grovere. Nerme. Ne nerme? تو جی نرمی Ha. Tupe. Tupe. تمام توپه Ha. اما میزکن توپه توپ نه Aha. کا باش میزکه چیه؟ Çiye. Çiye. Pore. Muye yan pore. زده تو نه ای Pore. پاره Pore. Yan pırçe. Pore. Aha. Ev çiye. Eniye. ها راسته نیه Eni. Evci. O. Ev poze. پوزری Yan bevle. ببله هی پوزی ها Ev gohe. کا بیجه چیه چیه؟ Ev gohe tene. Raste? نه همو چینه و چیه؟ تنزان کات نزانی و چیه بیجه؟ Evci deve. اره دوه Deve. Evci pişte. جره پشته چی هیه؟ Pişti. تمام و چیه ویا بیجه؟ Ev laşe. Laşe mirove. İnsan. نه نزان داون نکر Çimana? نه انسانه Yani- کا ببینه؟ ازم Yani tu ne insani? کرو از انسانم؟ لی از باورم Eri tu bavari. تگوت انسانه Yani bavar ne insane? نه راسته Vay باور be. انسانه تو جی انسانی Eri. حیوان هنه انسان هنه Eri. از انسانم لی از باورم Eri. تگوت انسان داون نکر واسه نبه Ne tane insani tu bavarici. ای تدید Baş. نه انسانه ها من قزنج کر Te Devam kazanç nakir. kir. Rast. اره تابی لیستکته جهاز نکن نه لیستک باشه بینا کاغذم بلیزین او توپه بلیزین توپه نزانی کاره جامعه نه کاره تیه ایروژ امه فێری لێکەرێکە درژی ببن کە پڕ تێبکارانین Bili. ئەو لێکەر نهرینە یانی وەکو بە ئینگلیزی دەبێژن تولوک و فرانسی دەبێژن ڕۆگاردێ O gakti. ها طلو داوا کە ئانها ئەم چ دکن ئەم لە هەر دنارنەوە ئەز دنارم Ez dinerim. تو دنری دناری Tu dineri. ئەو دنهەرە Ev دنهره ئەم دووبارە بکن ئەز دنهەرم Ez دنرم تو دنهەری Tu dineri. ئەو دنهەرە Ev dinere. Ji gava ku tê nivîsandin mirov dikare wiha bijî binivîsîne ez diniherim û ez dinerim ji ber ku ziman xwe hêsan dikin xwe kurd dikin yanî formên herî basît hildibijêrin. Ji ber wê tê gotin ez dinerim tu dinerî ew dinere em dinerin Ren. hûn dinerin Dinerin. ew dinerin Dinerin. لی sanki jane em uyan bejin dinerin hesane ez dinerin dinerim tu dinerî ew dinere yani dinerin rinde ez dinerim tu dineri ev dinere em Dinerin. dimirin em Tu dineri dinerin belki li. Em dinerin. dinerin em dinerin hun dinerin Ev ev dinerin dinerin. tamam baş e ev di deman ha de têbkaranîn ji gava ku di deman ha de mirov neyniya wê bike bawer mirov çawa dike Benyavi ez nanerim ez nanerim yanî mirov diyê radike Neyi dane? mirov
nayê dide Tane şûnavê. Hingê Nayê dibe dide şûnavê. ez nanerim. Ez nanerim. Tu Nanerî. Ew nanere. Hûn em nanerin. Hûn nanerin. Ew nanerin. Asad, rahê pirtûka xwe ya gramerê Rast e mamosta. bila tim di destê te de be. Gelekî Ji ber ku tu baş naxebitî. rast e. Bi taybetî ez Xewatê tê em bawer. ji bîr dikim. ببرنن ویا خواهم آنی Baş e. تو دنری او دنره ام دنرین هون دنرین Ew او دو دنره İja و baş e. دنرین Gava ku mirov dinare. belê. Ew tiştê ku mirov dibîne. Mirov bixwaze navê wî jî bibêje. Bilêkera nerînê. Mirov çawa dibêje hûn dizanin? Na. از دکچکی دنرین Mirov lê yê bikartîne. Weke temaşekirinê me gotu bû ez li televizyonê temaşe dikim. Her wiha nerîn jî tiştekî weke wê ye. Belê. Hingê mirov dibêje ez li televizyonê dinerim. Ez li televizyonê dinerim. Ez li te dinerim. Ez li te dinerim. دنرم Em li televizyona Kurdî dinerin. ام لتلویزیونا کردی دنرین Em li dersa Kurdî dinerin. ام لدرسا کردی دنرین Baş e? باشه kir. مفهم کر Mane Kurdî jebûname ye. Madem